Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtburoya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û cîgirê Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozîsyona Sûriyê ji ARKê re ragihand û tê de daxwaz ji Amerîka kir ku pêdaçûnê di peywendiyên xwe li gel rêxistina PYD li hember van kiryarên terorîstî bike. Daxuyaniya endamê Polîtburoya PDKS'ê Ebdulhekîm Beşar piştî êrişa mîlîsên PYD bi ser ofîsa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê û şewitandina mîlîsan ji ofîsan re û sifkatiya ku bi wêneyên Serokê Kurdistanê Mesûd Berzanî û Ala Kurdistanê hat. Doktor Serbar kir ku kiryarên PYD terorîstî li pêş çavê Emrêka têne encamdan. Tekez kir ku gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bacên peywendiyên Emrêka û bêdengiya wan li hember kiryarên mîlîsên PYD û pkk didin. Doktor Hekîm ji ARKê re tekez kir ku parastina Emrêka û bêdengiya xwe gerentiye ji kadirên pkk re û Mezlûm Ebdî berpirsê Qesedê re ye ku mîlîsên ser bi pkk ve û baskên bi ser ve bi kiryar û şewitandina ofîsên Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê û partiyên bi ser ve her wiha ala Kurdistanê re bûn. Her wiha di girtin û revandina rojnamevanan û çalakvan û siyasetmedarên Kurd û endamên ENKS'ê de berdewam e. Serbarê revandina zarokên kêm 18 salî û metirsiya ku dixine dilê jinan û dizîna xêr û barên Kurdistana Sûriyê û valakirina deverê ji Kurdan. Tê zanîn ku duh bi şev mîlîsên PYD, Ofîsa Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî li bajarê Hesekê bi bombeyên molotof şewitandin û Ofîsa bajarê Dirbêsiyê ya PDKS'ê du caran hate şewitandin. Her wiha ofîsên ENKS'ê li bajarê Hesekê, Dirbêsiyê û Dîrikê ji alî mîlîsên PYD ve hatine şewitandin.